Bedaa Temo, Rêveberiya PYD'ê Nahiya Çelexa. Destpêkê de ez vê cejna Newrozê li Rêveberê Rêveber Serok Apo ez pîroz dikim. Li malbatê şehîda, li hemû gelê xwe em pîroz dikin. Li girtiyê zîndana em pîroz dikin. Rastî cejna Newrozê cejnekî yanî gelê Kurd bû. Berê her kes weke Kurd dîtî me xwe nas kiribû nû cejnekî azadiyê ye. Cejnekî berxwedanê ye. Yanî her kes weke Kurdîtî em tevlî dibûn. Weke Kurd jî em her yekê cil û bergê xwe yê Kurdî em tevlî dibûn. Yanî me wilo Newroz nas kiribû, em piçûçik bûn, yanî tevlîbûnê me ser wî esasî bûn. Ino weke nasnameke me Kurdîtî di wir de hate xuyakirin. Dema dewletê de jî yanî hinekî astengî çêdikirin, nedihiştin yanî em weke Newroza xwe bi bi rihekî weke dibêjê azadî, bi rihekî yanî aşitî bi hevdû re em Newroza xwe pîroz bikin. Mixabin yanî hinekî astengî çêdikirin. Wilo jî tevlî wilo jî yanî miletê me rastî derket yanî Newroza xwe. Agirê Newrozê tê bîra min em piçûçik win heta agirê Newrozê dikirin yanî dewriyê nîzamê dihatin agir ditefandin çîk dikirin çûn der hevala yanî hevalê me yê zarok bûn û diçûn derekî dî agir pê dixistin. Hema niha cejna Newrozê rastî jî ne nû Kurd tenê pê yanî tevlîbûnê dike. Hemû miletê yanî vê dê mentiqê em bêjin miletê Şimal Şerqî Sûriya giştî hemû tevlî dibin him Ereb him Siryan him Kurd hemû jî bi cilê xwe yê fliklorî her keskê bi tevlî dibê. Rastî jî haziriyê me yê Newrozê jî em yanî şahîke gelekî xweş e li ber me ji ber çi em yanî em xwe tê de îsbat dikin û em weke Kurd weke miletê Rojava yanî em ti carî em ji berxwedana xwe nayêne xwarê ji ber esasen Newroz Newroz ji ser berxwedanê hate yanî avakirin û heta weke vê rojê jî em weke Kurd em rastî jî cejna hemû miletê xwe yê di nav xwe de em pîroz dikin û em bi hêvî ne ku eno Newroz Newroz Newrozeke aşîtî bê azadî bê ji bo serokê me. Navê me ya Mihemed Selîm Remezan, Rêveberiya Kongra Star Nahê Çeraxa. Îsal Eyda Newroz em li hemû gelê xwe pîroz dikin, Seroka Ava Serî de pîroz dikin û sala were înşallah Seroka me nav jî me de bê di Eyda Newroz de. Em jî ke jin me ke erê me ji xwe hezirtiya xwe kiriye ji bo Eyda Newrozê ji xwe berî 21 hevî em kir li Çeraxa pê dixin. Me mendiya çîwilo kiriye û Eyda Newroz jî li Helê pêt her sal li wê dê çêdibe. Em jî me hezretê xwe kiriye em çine Eyda Newroz Helêb û ka jin em jî kêf û xweşî dibin her sal cilê cil û bilê kurdî li xwe dikin. Em jî çine dîlan dikin kêf û eşq dibin weke gotê ke aîlî giştî em jî çin. Wek gotî em her sal înşallah her sal dilekî gul û xweş bê. Weke gotî serokatî me jî nav me de bî. Wextî nav me de bî bêhtir em kêf û xweşî dikin. Em jî bi salekî nû her sal weke çiqas salekî tê em dibê înşallah îsal ji sala bûrtî xweştir bê û ji sala çûyê xweştir bê. Ji gelê me re ji miletê me re ke jin em azadî ji miletê me re hemû ka dixwazin jin jin yanî bêhtir em dixwazin bêhtir jin ser bikevê. Û azadtiya serokatî jî bê û ji hemû gelê me re em azadtî dixwazin. Ez Şêrîn Heskî mana jindekar dikim. Ji bo vê meha Adarê meheke ji bo me gelekî pîroz e. Ji bo kan hemû zanin yanî meha 21 Adarê eyda me Kurda ye. Yanî ev eyd yanî dema dikeve Adarê de em Heziriya xwe dikin û gelekî kêfxweş in. Em heziriya xwe cilg û bergê kurdî dikin. Yanî ji bo me gelekî rojeke pîroz e. Em şahiyê dikin. Înşallah eyda wêrê jî em bibin serok di nav me de bê û em bi hev re şahiyê bikin. Û ez vê eydê li hemû netewa û gelê kurd jî tev de pîroz dikim. Xwedê ji xwe dedî destpêke Adarê de em Yanî şahiyê dikin, gelek şahî hebûn, gelek munasebe hebûn. Yanî niha heval jî amadekariyê dikin ji bona ino şahiyê çêkin. Yanî me got jî em yanî amadekariya xwe dikin destpêkê de ji bo em cilk û bergê kurdî jî çêdikin ji destpêka meha adarê de yanî her kes pê xwe gotî vê eydê cilk û berga çêdike kêfxweşiya xwe dike û li her derî kêfxweşahî ye. Navê Bêrîvan Hisên Şwêşa Komîta Sulh û Edalet navçeya Çelaxa Newroza 21 em serî de Rêber Apo pîroz dikin. Gerîlayê serê çiya girtiye heps û zindana YPG YPC em pîroz dikin miletê xwe tevahî. Înşala sala 21 saleke serkeftî bê ji miletê Kurd giştî re. Ji bo wî amadekariyê me yê ji bo wî Newrozê em wek hevalê jin em êvara Newrozê şahiya xwe dest pê dikin. Em cil û bergê xwe yê Kurdî li xwe dikin. Û înşallah sala 21 saleke serkeftî bê ji gelê me giştî re Kurd, Siniyan, Ereb hemî gelê cîhanê saleke serkeftî bê înşallah wek vê rojê serokê me di nav me de amade bê wekî dî em serkeftinê ji miletê xwe giştî re dixwazin. Ez Hemrîn Xelef im, cîgeriya Belediya Çelaxa. Weke her sal Eyda Newroz yanî rojeke pîroz e, saleke pîroz e ji gelê me yê Kurd re. Gelek di dema berê meselen dem eydeke veşartî bû, rojeke veşartî bû. Gelê me yê Kurd yanî wê wilo jî yanî nediveşartin. Dima yanî ku di xanî xwe de kiribane gelê me yanî yê berê digotin ji me re yanî em negihane wî wextî. Wî wextê nîzamê yê berê kesekî newêrî bû yanî agirê xwe pêxê kesekî newêrî bû ala xwe hildê nikarîbûn derkevin. Eyda xwe nakê roja agirê bi xwe dane hevdû yê çendê mezin yanî xwe dane hevdû diçûne malekê an diçûne yanî heta ew kavlê berê ew xaniyê ku xiraba çik ku dûr debane xwe debane hevdû karîbûn li wê derê eyda xwe elmuhim eyda wan nakê neçê valeyî yanî rojeke nayê veşartin li cem gelê me yê Kurd. Di wextê me de di vî wextê niha de ev ehdasê me yê piştî çêbûnî ji 2011 û vir de yanî ne îde me xas bi Kurda tenê her yekê zanîbû ino Eyda Newroz çi ye îde zanîbû ino tişteke mezin e yanî weke bêje ji zilmê alem ji zilmê xilas kir yanî ew kesê ku jin dibirin ew kesê ku alem dane kuştin û xilas yanî tişta heybin distê yekî de bû alem pêş ket alem îde gelek tişt fêm kirin roja Eyda Newroz îde em bêjin her kes tevlî dibe îde her kes rojeke îde xuyayî ye roja berî roja agir alem xwe hemû dê hevdû dikarê herê yanî cihekî wa heye her mentiqekê îde her mentiqekê her gundekî her bajarekî cihekî dihedidênê diçê agirê xwe pê dixê ne weke berê veşartî bû di dereke veşartî de nexuyayî de agirê xwe dikir. Roja Eyda Newrozê jî 21 Adarê cihekî dihedidênin her mentiqekê îde her mentiqekê tevlî wê derê dibe ke Ereb bê, Suryan bê, Kurmanc bê tev de em yê Kurd ji xwe ev nake merûf e bi yê Kurd Eyda Kurda ye. Bes piştî alemê zanîbû Eyda Newroz çi ye, Eyda Newroz çi ye ew jî tevlî bûn, ew jî fêm kirin û eydeke pîroz e ji her gelî re.